Slavê var baş hevanlo di derbarê her du taxên Kurdan yê li Helebê de di derbarê êrişên çetên dewleta Tirkiyeyê li ser Kurdan de agahiyên dawî hene em dixwazin bi were par bikin. Di nava vê bültenê de Yaqûb Güneş hevalê min ê rojnameger lêkolîner ew ê merabe ew ê şîroveyan bike em ê bi hev re meselê henekî bişopînin ka çi heye çi tune Eşrefiye aniha dibin bombardımanekî pir ciddî de ye. Taxên Eşrefiye hema bêje bi temamî aniha dibin Putinên çeteyên dewleta Tirkiyeyê de ne. Erebên zirxî yên dewleta Tirkiye bigire, eskerê wan bigire, mît û îta wan çi qas pisporê wan ê eskerî hene aniha li Helebê dor li Kurdan girtine. Dixwazin hêzên asayişê Kurdan li wê derê tengav bikin, bixin nava tengasiyê di komkujiyê re derbas bikin. Vê varê me tespîtekî pir ciddî kir bi hevalê min darara niha hêzên asayişê li wê derê ne hêzên şervan in. De nav li ser hêzên asayişê yani hêzên polîsin yani derekî pevçûnekî çê bibe ew ê bikaribin wê derê însana ji hev bikin yani çek û silehê wan ê giran tune ye hevan ne çê nebûne ji bo bikaribin şer bikin li hember artêşekî bi hezaran çete li wê derin ez naxwazim zêde dirêj bikim mîvanê min heye lê îro ez dixwazim bi giranî vê meselê dayînim ser masê. Otoriteya siyasî çi ye? Otoriteya siyasî ya netewa Kurd heye tune ye. Tune ve çima tune ye. Otorite çi ye? Otoriteya askeri ya netewa Kurd heye tune ye. Yani li derekî wextê ku tecavüzê Kurdan bikin otoriteya askeri dikare müdaxale bike, nikare müdaxale bike. Çima em bela welane? Otoriteyekî medya Kurdî heye. Çapemeniya Kurdî şewrekî çapemeniya Kurdî heye. Yan em bê serûberin. Herkes li gorî xwe weşanê dike. Ez bêjim qeybusa ye. No, herkes li gorî xwe weşanê dike. Virda wê da. Bal ku derê xwe em wisa diştin. Vaya felaket e. Vaya skandal e. Em insan 45 milyon insan em bê otorite siyasîne, bê şewra çapemeniyê medyayê, bê adaletin ez îro dixwazim van tiştana hemî nîqaş bikim bi hevalê me re heqete hevalê min jî tam çêbiye ji bo vê meselê. Ez hema bigirim jor. Yaqûb Güneş merheba bi xêratî. Merhaba serçava êvara te ya temaşekeran bi xêr be. Mala te ava te îsyana me bîst nebîst ez îsyankaram. Vallahi em giştik bi rastî jî di îsyanî danin. Em giştik jî li ber vî rewşa ku em dijîn, em giştik xemgînin, di dilê me da agirekî dibare, çavê me da hêsir nayxwarê. Te bir behsa tiştên girîn kir, bi rastî jî ev bayên ku vî sed salê da destpêka sed salê da hat weşandin, kesê ku Kurd, Kurdistanî difikirî, bi axa xwe re girêdayî, bi welatê xwe re girêdayî, em li benda yek tiştekî bû ku me digo ew sed sala ku boriya me wenda kir, em ê di vî sed sala hanê da bi hemû kêmasiyê xwe bil jî em ê bigêjin xewna Ehmedê Xanê. Niha bi rastî jî te pir behsa tiştekî girîn kir, yani otoriteya Kurda çima li Kurdistanê tune ye. Yani kesên ku rojhilata navîn analîz dike, texmîn dike, kesên ku derheqê rojhilata navîn da hinek xwedî agahiyên dîrokê be, zanîbû ku ev sîstema ku sed sala borî da hatî guhertin, ji salê nodî şûn da dema destpêka êrişa Amerîkayê ya Iraqê şûn da her kesî ku dizanîbû ku wê di rojhilata navîn da ji nû ve were dîzayn kirin, guhertînên sînorên ku hatî dayîn wê pêl bi pêl hilweşe. Em giştik ê ku kesên ku parî xwedî agahdar hem di warên navnetewî makaleyên li ser rojhilata navîn hat weşandin, hem jî analîstên li ser rojhilata navîn analîz dikirin, ê ku jeostratejîk jî difikirin, hemû di aynî fikrê da bûn. Lê firsendekî başî ke destê me bi rastî jî. Yani du şerên Amerîka yên Iraqê şûn da perçeyekî Kurdistanê gihîşt resmiyetekî, gihîşt statûyekî, em li bendê bûn ku ev gihîştina statûyê ya perçeyekî Kurdistanê her çi qas
nikaribin li perçeyên Kurdistanê yên din tesîr jî bikin lê moral û motivasyon û hêviyekî mezin de daye em li bendê bûn ku Kurdên wê derê bi yekîtiya xwe bi yek dengekî bi yek rengekî û bi yek alekî wê derkevin pişberê dünyayê temsiliyeta Kurda ya navnetewî hindek be jî bike rêxistinên Kurda yên perçeyên dinê jî lazım bû ku eger ku tiştekî wiha derketa holê lazım bû ku hemû bi yek dengekî bi yek rengekî ji bo berjewendiyên Kurd û Kurdistanê alîgirba û tê bikoşiya. Lê mixabin hîna jî li Kurdistana Başûr îro belkî ne rojê ku em behsa van tiştana bikin lê em êş û elemên xwe yên ku borî baş nizane baş neynin ziman wan baş analîz nekin em nikarin ji vî nava vî gengeşiyê di pêşe rojê da jî derkevin ji ber ku hîna rêyekî dirêj li pêşiya me ye hîna her tişt xilas nebiye bi encam nebiye ev karwanê hanê hîna dimeşe lê tiştên borî lazim e ku meriv hinek şîrove bike baş analîz bike. Mesela em li bendê bûn ku yekîtiya KDP û YNK dibe ku fikrê wan cuda be dibe ku nêrînên wanê bi rêviriya civakê cuda be lê qet nebe di alî leşkerî da ordiyekî wan leşkerî wek hev be û ordî otoriteya bê siyaset dibin otoriteya wek hemû perçeyên dünyayê dibinê yek otoriteyekî da bata sazkirin û dengê te têm bata sazkirin û vî hêviya didame. Lê mixabin ev nêzîkî 30 sal jî hîna li Kurdistana Başûr du hev rêxistinên heremî hene û du hev ordû hene û perçe bûye. Bayê ku îşî tê hat dema ku îşî hat me ev kêmasî ev qelsiya hanê li ber çavê xwe dît. Lê di wê demê da jî dîsa hêviyekî pir xurt derketolê di rojên teng da her Kurdekî her rêxistinekî siyasî behsa yekîtiya Kurda dike behsa xewna Ehmedê Xanê dike behsa her kes dibe ku ger em nebin yek em ê biçin yek bi yek behsa van tiştane dike lê dema ku ew bayê ku ser me da tê sihêl dibe em hemû gotinên xwe ji bîra dikin em plan û program û projeyên ku ji bona netewa Kurd bêkirin herkes dîsa vedgere refleksê xwe yên rojane yên siyasî berjewendiyên partîbûna xwe. Mixabin ev nêrîn bi gorê min ji bo hemû partiyên Kurda jî derbas dibe. Mesela em dişe me dişerê dema îşît êrişên Erbilê kir êrişên Kurdistana Başûr kir me çawa moral û motivasyona gerîlayên PKK da gelê Kurd hêviya da gelê Kurd Birêz Barzanî çû di çadirekî wî û gel komutanekî PKK li hemû ciyên li hev kirin ev weneya bi rastî jî hêviyekî mezin dame. Lê di navberê da nêzîkî 10 sal derbas bûye hîna jî ev îcabkirina wî weneyê îcabkirina wî atmosferê hîna jî natî bicî. Yani di civakê da tiştek ku ez bas dikim vê derê de ne resim e ne wêneye ez tiştekî pratikî tiştekî ez jî têm ser wî yani niha berê ku tu werî ser wî ez dixwazim cîranên me ku anha bi wan re em di nava dansekî dîlanekî de ne behsa dewleta Tirkiye dikim ev cîranên me pir baweyekî vekirî ve naşêrin bi zimanekî şeffaf dijberiya Kurdan dikin li Sûriyê destek didin hikûmeta şara di qirkirina Kurdan de. Wezîrê Parastinê Tirkiye li ser navê dewleta xwe dewleta Tirkiye Yaşar Güler ragihand ku welatê wî Tirkiye artêşa Tirkiye piştgiriyê dide operasyona artêşa Ereban a Sûriyê ya li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyeyên Kurdan. Artêşa Ereban ya Sûriyê dibe em zanibin. Yaşar Güler çi dibêje? Kurdan wekî terorîst pênasê dike. Kurdên ku tên qetilkirin wana qet nabîne. Erebên li Helebê weke sivîl dibîne. Hemî Kurdên li Helebê weke terorîst pênasê dike. Ez ji we re bêjim çi dibêje?
حکومت سوریه جبو گارانتی کرن جبو دابین کرن آرامیه گشتی اولهیه جان همالاتین خواه لحلبه لدجی چالاکین تروریستی اپراسیونه که تکوشینا لدجی تروری دایه دست بیکرن ev operasyona ku hemû komên terorîst ji xwe re dike hedef jaliyê me ve jî pir bi kêfxweşî tê pêşwazî kirin yani divê em ji kêfxweşiya ji xwe çûn rast dibêje cara yekeme wezîrê parastinê derewa nake hestê xwe pir xweş tîne ziman ez bawer dikim ê ku xeyala dibîne em wezîrê parastinê Tirkiye bal dikişîne ser rewşa Sûriyê dibêje em pêşketinên dawî yên li Sûriyê pir ji nêz ve dişopînin erê حکومت سوریه یا کل گوری پرنسیبا و کیویه به همو ملتین اتنیکی را وک هفته دیگره جبو پاراستنا خلکی خال حلبه دست به اپراسیون کریه از دخوازم جاره کیدم ببیجن کو ام اولهیه سوریه وکی اولهیه خو وکی اولهیه ترکیه دبینن جبو به پرمیمه د چارچوبه پرنسیبا یک دولت یک ارتشه ده ام لسر بنگه ها یکتی یک پارچه آخا سوریه گرینگی ددن تکوشینا لدجی ریخستنین تروریه İdi ve çi femkire femkin şkora hevanla. Em bivan insanlara aynı oksijeni digirin, aynı havayı digirin distinin. Em bu ara aynı kani avê vedixwin, ser aynı restoran em xwarin dixwin. İdi ya nizanim dawiya medbet çi bivan insanara wala nizanim. Kek Yakup. Yani ez dixwazim cî ku ez lê mamid berdewam kim paşê ku ev ez werim derheqê vî daxuyane hanê da fikrê xwe bêjim. Keremke. Yani bi rastî jî her kesî zanîbû ku ev gengeşî ev guhertinên sînora li pêşberê me ye. Mesela em aha bifikirin yani em hinek xeyal bikin an jî ya dilê xwe bêjin li Başûrê Kurdistanê YNK û KDP yek ba û yek artêşekî wan heba. Îro li Rojavayên Kurdistanê nêzîkî 6-7 kadroyên YPG hene. Berya viya nêzîkî 8 daha zêdetir gerîlayên PKK hene. Tu bana giştîkî tu komê serhev bike tekabülê nêzîkî 750 qeweta leşkerî dike. Ev leşkeriya ku ez behs dikim şert û merç heba an jî di konseptekî da wek bikarîbe wek hev tev geriya îro di dünyayê da jî him di saheyê da jî dengê Kurda bawekî din derdike. Xêr ji wî jî em bêjin îro li her çar perçeyên Kurda dibe ku partiyên fikrê partiya cuda be, nêrînên partiya cuda be, derheqê rêveberiya civakî da fikrê wan cuda be, ev normal jî. Lê em bêjin ku di meselaya Kurd û Kurdistanê da di berjewendiyên netewa Kurd da bana li ser konsensûsekî li hev bata û kongrekî netewî ya Kurda giştik eleqeder dike bata avakirin û meseleyên Kurdistanê û Kurda di qadên navnetewî da direk eleqeder dike قرار د دستی وی کنسیا هانی دابا او وی روش چاوابا یادن جی دیسا اف بریا وی کنسیا هانی باشور روشاوا روشلات او باکور سرناوی وی کنسیا 10 سال داویه با اوای کی دیپلماسی بمشاندا خباتین لوبیه بکرا بگوری ویان قادرویا پرورده بکرا بنیرینکی نتوی نزدیکی وان مثلا نببا ایرو دقیقا دنیای دال سر ماسه قوتا کرداوی باتا برچاف هر کس بگوری وی قوتا هانی تبدیگریا نه ام بحثا ام خوا نخابینن ام جینارن اسکاندیناویاینن ام جینار نروژینن ام جینار اسویچینن ام در روجلاتا نابین دادشی روجلاتا نابین کاراکتری وان یک او کو her mesele bi gorî qeweta te çare ser kir. Yani mesele wek bi müzakereya wek bi dîtina tu bi qewet bi tu tê ser masê bi gorîn qeweta xwe tu tişta dikarî bi dest bixî. Edkarim tiştek ji te rîca bikim. Niha ev weşanê em di nav dane hinek weşanên taybetin nûçeyên deqeyên dawî nûçeyên bilestên ez mecbûr wana bidim. Niha kakşar orama درباره روشلات کردستان دهن آگاهی نو گرتنه که از بنیرم چونکی پر حیفه
پنج روژن me Rojdatê Kurdistanê meseleyekî ew qase mühîm e 7 sala carê tê pêşiya me heqeten me daye kêlekê pir tiştê mühîm hene kakşar ema ala acele ji me re hin tişta dibêje û paşê jî karê wî heye diçe. Kakşar or emar merheba bi xêr hatî. Êvar baş serçava silav bû te mêvanê tê hêja gelek spas ku tu rojalat jî ket bîra we û ez zanim tim di bîra te de lê divê rewşê da hete mêvanekî hêja heye ez hatim nava mijarê rewşa dawiyê li Rojhilatê Kurdistanê li pey duh ku bi banga partiyên Rojhilatê Kurdistanê heft partiya grevek ez giştî li hemû Kurdistanê dest pê kir encamên gelek baş hebûn cara yekê bû ku pêncî bajêra tenê li Rojhilatê Kurdistanê yanî ji Makoyê bigire heta Loristanê Kurda bi yek dest yanî bi yek reng bi yek bang bi yek armanc dukan û bazar girtin û dizane divê rewşê de rewşa Îranê gelek xirab e giranî gelek zêde ye girtina dukana bo deqeyekê jî zerereke mezin dide xelkê li hemû Îranê 31 wilayeta 110 bajêr rabûne ji van 110 bajêra pêncî bajêr tenê Rojhilatê Kurdistanê ne îca Rojhilatê Kurdistanê ji van 31 îyaleta 5 îyaleta pêktîne û daxwazên Kurda daxwazên gelek maqûlane hemû partiyên Kurda bi stratejiyeke hevgirtî dirûşmeke yekreng daxwazên maqûlane ji wan kesên ku dixwazin bên meselen li ciyê dewleta dîktatoriya niha dîktatoriyeke nû ava bikin hem ji wan re peyam dan hem jî ketin fazeke nû kanaleke nû niha êdî ji duh û şûn da li pey çar yanî 47 sala temenê Komara İslamî pêvajoyeke nû li Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî û bi giştî li Îranê dane dest pêkirin mesela ol û mezheb û dîn û lehce û zarave û herêm û navçe hemû derbas kirin hemûya wek 15-17 milyon Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bo carayekî tarîxa Îranê da peyameke giring dane dünyayê bervê êdî jî her guhorandinek ku çê dibe hêza Kurda yê pêşeng be hêza Kurda yê xwedê rolê sereke be divê rewşê da heta niha bigiştî divan serhildanan da li gor hindek ajansa 45 hindek ajansa 48 kes hatine şehîdkirin ji wane piranî Kurdên wilayeta Îlam, Kirmaşan, pênc jî Kurdên Xurasanê ne yên bajarê Bijnord û Meşhedê û li Melikşay, li Abdanan, li Îlam, li Kirmaşanê hêzeke mezin ya leşkerî istixbaratî ji Tehranê anîne rewşeke awarte heye û dîmeneke sembolîk û gelek batedar li bajarê Abdanan niha bûye xeber û nûçeya yekê li ser mezinbûna kerameta Kurda, siyaneta Kurda, razîbûna Kurda, têgihiştina seviyaniya bilind ew jî ew bû ku dema hêriş kirine ser embarên erzaq yên xwarinê yên sipahê pastaran wê derê gelek birinc û rûn û yanî çi bêje kete lê xelkê yek dindikê birinc jî nedizîn pelîs dirandin û bi ser serê wan da peşandin belav kirin eva di halekê da bû ku Tehranê jî xelk di rêza kirîna rûn û mirîşkê da sekirî bû kayê çi bibe birsa bimirin 15 milyon 30,000 hesab ke têgihiştina siyasî seviya rewşenbîriya bilind civaka sekular qenaet û ev di halekê de ku ew herêm li hemû Îranê di nava 31 wilayeta da herêmên herî mehrûmin herî feqîrin herî bêkarî zêde li wê derê heye herî zêde kolber li wê derê têne kuştin herî zêde di şerê Îranê û Iraqê da yanî berdêlên herî giran wan dane îca bi vê rewşê re eva bûye bang dîsa Kurda weke salên berê mezinbûna xwe kerameta xwe û têgihiştina xwe
و بانگا کو پارتین سیاسی لوان کربون به خلکه دانه ثابت کرن به دوست و دجمنا یعنی دم دما گهراندنه که مازنه اف جارا روش ایران اگر تو بپرسیه چه بوه جارا بری مد گوت هیز تیرناکه که گهراندنه چیکه رژیم بچه لیوی جاری زمینه هیا آماده و لکردستان او زمینه زیده تر خو نشان دا اگر بیراته به برنامه بری چند روزا جی هشتا او بانگه نکربون من گوت اگر دم هندی اکو دست بگیره که گشتی بکن پارتین سیاسی این روشالات کردستانی دولت ایران و هندک دجبره و هندک انسان پوچ و والا گلک حولدان کو ناکوکیه دنابرا وان پارتیا چیکن لی بوی بانگه بوی گروه خط کسورو لسر ابطال لسر وان داخازن وان هاتن کشاندن روش گلک باشه هیویدارم کو یه بردوام ببا او هیچ گمان تیدانی نکو او تشتی کو ایرو الحلبه ده قومه گریدان اوی به مثلا روشالات کرستانی به هیا دجمن این مج متنگافترین او زستان سار مزگینین گرمیه بو مبین به شرطه که ام میدان والا نکن من خاص از ویانه بدم مالته و که خوب تشتکی دبیجی لسه روشلات من فکرته نپرسیه اگر تام وقتاویه اگر فکرته بنیه ما را گلک سپاس دکم براستیش بشبویر و آقای امجی گلک دلشاد بو بگومان اصالت کرده دادن نشاندن کرد روژین و هادا تنزل برنج و مقارنه و هر چقار برچی بنجی هر چقار آلی آبوری دا دنگاسی دا بلی کرد قدی اصالتن در روژین و هم دا تجاره جا اصالت دا خواه تاویز نادو اوان دا جناکه بگومان اف دا خویانی ها هفت پارتیا روژلات هیویه که مزند دا کرده چه اول چه سیاست دا بلا با اف یک دنگی د پیشروج دا و دست کرده د ماسه مذاکره دا هنه کی دن خرد بکه لی تجربه کی ما بره یا دم خمینی جی هه و دمیجی خمینی نه کاراکترین دولت اسلامی براستی یا ایرانی پر به تقیت هفدگرن دم پیوستیم به قوت کی دبینه حتی دم کی بگورن وی قوت بگورن تخوازی وی قوت هفدگرن لی دما کو دبن اقتدار دیسا ودگرن سک اقتدار کاراکتری خوین بری از هیویدارم ما همیاج بویرین بری جوان بویرنا ما گشتک درس درخستیه جبرشون دا دبکو صحای دا کرد بقوت به لی ماسای دا جبونا کو دست د مذاکره دا جبونا کو دست کرده هنک دن قوت به لواز نبه لازم کرد بویرین بری بر چبر درواز بکه برکو ام مزگن د ترکیه دا د سوریه دا کی جان ولات اگر مخالفین به ولات بخوازن هنک تشتا بگوهرینن گشتک به کردار با اوای که به نوبتی کلیه اف د ترکیه دا جیبو د سوریه دا جیبو د ایران جیتبه لدمک دو شون دا کسی کو به مرا اتفاق دکن دبن اقتدار اول دورا ود گرن دیسا ویکینا خویا برد سرمرا دردخه از هیویدارم اف بویر جاره که ناقومه و کرد همو بویرین قومی و درس بگیره دیساجی گل اکسپاش کن کاکشار ایمن کک یعقوب کک اورمار کاکشار ایمن هشم هیجی لسر اتوریته سیاسی نتوا کرده لروجلات کردستانی tam devê dema ew xwesa acîl lezgîn bi lez da tu bawer dikî otoriteyeke siyasî ava biye ji van heşt rêxistinên Kurdan yani şewreke netewî ku bikaribe biryarekî bide weke biryara grevê sibê du sibê tiştekî din biqewime ew komîte biryar bide û biryara wî derbasdar be ew çêbiye li Rojhilat اري پرسیارکه گلک خوش و اکتویله zaten ایرو د آژانس CNN BBC دا جی اف بسیار هبو لسروی مناقشه کرن پرانی به روشنبیر و شهرزا و چاودیرین کردارا اف پرس دانه پرسین اری ادی من گوتتا یعنی ادی پیواجوه که نو دست بکریه کرد کتنه فازه که نوترج بری دو روژا هیزا خویا هفگرتی نشادان اف پارتیانه ده سالین در باسبوی دا جی پلان و پروژین کو بو پیش روژه گوالات نکوه وی حالی گلک جاره پیشکشی دولت ناوندی کرنه
لێ دیکتاتۆر تم درەنگ تشتا دبیسن هەتا دەقین داویە جێ هەدبێژن ئەم و ئەم ئێجا نەها لە سەرانسەری ئیرانێ وەک نێت بلاکس دیارکردن ئیران نێ ئینتەرنێت دە هەموو ئیرانێدا بە یەکجاری قوت بوویە یعنی ئەوە سازیا نێت بلاکسێک و لەسەر ئینتەرنێتا دنیای ئەو دکە ئەوە نیشانەکە دیکتاتۆربوونا سیستمەکە دەسەڵاتدارێک و ئیرانی گەلێکی یعنی شەدیدە جوان 48 کەسێک و هاتنە کوشتن مخابن 8 جوان زارۆکن پرانی خەلکێ ئیلامێ کرماشانێ مەلکشای و ئابدانانن هەنێک لە زەهدانê îro hatine kuştin 5 ciwan Kurdên Xurasanê ne li bajarên weke Tehranê heta niha raporta kuştina yek kes nehatiye dan. Kakşar ez naxwazim zêde te li ser bigirim vê derê wexta te jî kêm e ez tenê pirsekî bipirsim û paşê tam ser mesela Tehranê û herema Azeriyan min tiştek bihîst rojên destpêkê yê serhildanê piranî Kurdan serî rakir yani li heremê Kurdan serhildan bû ew bi matûr rast e lê divan du sê rojên dawiyê de em dibînin ku li herema Azeriyan li herema Farisan jî serhildanekî çêbiye millet nerazîbûna xwe êdî bi wêrekî tîne ziman rast e gelo Belê niha serhildêrên di çar yanî di 47 salên derbasbûyî da destpêkerên dijberiyê dijî dewletê bi taybet di 4 salên derbasbûyî da o taybetîtir jî serhildana şoreşa jinjiyan azadî û ya vê carê dîsa Kurda li 5 wilayeta pêşengatî kirine li bajarên weke Erdebîl û Tebrîzê û Zencanê jî hindek dijberî hene lê newekî Kurda ڕۆبەرێ وێ بەرفرە لە هەندێک جیێن بچووک لە تەبریزێ نزیکی 6 ملیۆن ئینسان هەنە یعنی 2000 کەس ڕابنبێژن مرن بۆ دیکتاتۆریە ئەوە خۆ هەبە پێویستە یعنی گەلێکی بە ئاوایەکی بەرفراوانتر مە ئەv تابلۆ بدیتە ئێجا کورد پێشەنگن دێ ساڵێن بەرێدا ji 1970 heta îro tim Kurda tevîk û berdêlên girandane lê heta roja îro jî zêdetirîn girtiyên siyasî Kurdin di zîndana da zêdetirîn bêkarî li wilayetên Kurda hene û wekî din jî Kurd serê xwe li hemberî rejîmên dîktatۆr natebînin çi rojava çi rojhela çi bakur çi başûr û tabloyekî xweşik jî ew e ku Bedran can di wan du rojane da li dijî wan operasyonên ku xastin li Helebê taxên Kurda bigirin hem me banga Bavel Talibanî bihîst rêzdar hem jî ya Rêzdar Barzanî me bihîst eva pêvajiyeke nû di destê de diyar kirin em kesên ku karê ragihandin û siyasetê dikin pêwîst e dev ji wan antîpropagandeyên salên berê berdin eger çavê wan kor nebe xwe ronakbîr hesab bikin û rewşanvir nebin wek mamosta şivan perwer dibêje gerek êdî tê bigihin ku merheleke nû bi vê evê ra dest pê kiriye zane û ji vê zêdetir mizgîniyek jê bidem îsal 80 saliya Komara Kurdistanê rojava pîroz dike eva gelek watedar e rêz û silavên bo te û bi mêvanê te hêjekekî Yaqûb mala te ava keşerorema lê ji ber ku li rojhelat jî rewş wisaye mixas ez yanî van agahiyane bidem eva gelek spas bû peywendiya te mala te gelek spas kim kakşer dem baş dem baş silav rêz kek Yaqûb tiştekî din em hinek bike mesela Helebê nah mesela Helebê da êdî em hindik ji şîroveyan derkevin besa rastiya xwe bikin nah mesela yek ji tiştî ku wisa mînek guleyekî li me bikeve daxuyaniya qesedê ye hem do hem pêr hem îro ez bîsim dibe çi ji destê me tê em ê bikin eger em bibînin ku milletê me dikeve zirarê çi ji destê me tê em ê bikin tim zemanê dema pêş bikartîn anha mesela hevalê min dara vê sibê vê êvarê tespîtekî pir balkêş kir hêzên asayişê yên hey li Helebê tenê hêzên asayişê ne
kapasiteya van insanan ku karibin lehember devletekî lehember çeteyan lehember taku topan xwe biparêzin şer bikin tuneyê navê wan li ser e hêzên asayişê kapasîta wana şexsî hebe jî bi spor bin jî çek û sîlehên di destê wan de têrê nake li gorî peymanan ev hatiye sazkirin hêza ku dikare şer bike xwedî tankin topin erebên zirxîne kîne qesede qesede vek kişiye bawekî fermî tunel wê derê tiştek ku ez dixwazim ji te bipirsim ev e ya rastî min dixwast ez ji qesedê bipirsim ama ji ber ku qesede tune bersim nade pirsan li ortalıqê tune ez ji te dipirsim tu Yaqub Güneş berpirsiyarê qesed madem tu vê kişiyê de encama peymanekî de ji Helebê telvê derê asayiş hîşt hefteyekî berê jî hatin ji te re gotin ya asayişa xwe vekişîne tu venekişînî em şerdin dest pê kirin tu jî rabûyê te got asayişa min dikare xwe biparêze dikare milletê min jî biparêze û tu aniha jî tenê serkeftinê ji wan asayişa re dixwazî ama nakevî nava hereketê di nava civaka Kurd de nerazîbûnekî pir ecayîb heye reaksiyonekî heye millet bi hêrs e dibe qesede çima tenê serkeftinê dixwaze çima gavekî jî navêje kerem şîrovat te merak dikim Yani ez birastî canê em pisporên şer ninin ez derheqî qesedê de jî birastî jî ez nikarim bersiv bidim xwedî evê de jî nabînim lê di alî mantıqa da anlî mantık da ez merim dawa difikire ev gumanî ev şik di serê me hemyan da çê dibe lê eşrefiye û Maqsud esas şerê du mehle û du dewleta ye gerek mer parî ji wer bibîne yani du dewlet li hemberê du taxê Kurda ittifaq dikin yani ev sosret bi serê xwe sosretekî mezin e yani du dewlet bi du taxên Kurdistanê re Kurdan re şer dike yani ev taxên bê artêş taxên bê artêş re şer dike yani birastî jî yani li hemberê viya merib hêrs nebe ne teqe ne normal yek yadin jî viya di nav xwe da şerekî derûnî jî dihebîne ha eger ku ev Kurd di van mehlên hanê da têk biçin an ji van mehlana jî bê müdaxaleya qesedê wenda bikin ev di alî psikolojiya civakî da hêviyên Kurdayan ku heyî jî hemû jî têk dibe yani mesele dibi şer dibi ku tu hinek herema wenda bikî hinek herema jî dest bixî hinek gavekî şûnda bavê gavekî pêş da biçe evine normal bî salê dawî da me berçavê xwe giştik dît me di şerê Kobanî da dît ku hemû Kurdistan têk çû tenê axekî piçûk ya Kobanî ma dûra jî çawa tişt bi dest ket li ser ruhê Kobanî çi hat avakirin me giştik li ber çavê xwe dît lê eşrefiye û birastî jî ev niha kevşeyê ku vana bi gorên planekî tev digere yani ji bona ku çareseriya Sûriyê ji nûba bi gorên daxwaza Sûriye û Tirkiyeyê were cî şerên psikolojik di masê da destê wan xurt be o Kurd hêvîşkeskî bibe yani em vî pirsê wê demê ji xwe bipirsin em yan ji qesedê bipirsin gelo ev her du mehleyên ku li Helebê ji destên Kurda derkeve wê di pêşerojê da di masayên müzakerê da destê we xurt dibe an qels dibe yani Kurd dibî warî da parîkî bihêrse qesede çi dikir çi difikirir bêguman kesên ku di nas sahê da kerên ku şerê Kobanî daye kesên ku şerên Tişrînê daye kesên ku 10-12 salek bawayekî rojava diparêzin stratejîviya kimşkiriye bêguman di hişê wan da hinek tişt derbas dibin difikirin ez nizanim lê tişta ku em dibînin tiştên ku berbiçav dema ku meriv şîrove bike birastî jî em hemû ji vî rewşa hanê re parî matmayî mane yani çima matmayî manin mesela min jî birastî jî daxuyaniya Sîpan hemû min jî temaşe kir godarî kir yani bi min jî wek qewetekî derewayê vî meselê hanê dibe eger ku bixwazin em dibe em qeweta me piştan şervanên
yani anj meclisa Eşrefiye ya Maksude li Eşrefiye ket em ya bari baş bizadıp yani Eşrefiye ket ana Şeyh Maksud tenemaye ev çuqa devamdık ya ve çuqa bikul bikijan ali brastiji em nizanın li gerem tiştekidin eşkere binin zaman ev şerri Suriye teninin ev şerri du devlet aylan beri tağaki kurda. Ya mesela tiştaku bala mı dikşine yani tiştaku mırva aciz dike yani normal rezdar sipan hemu ku daima bikincin askeri tevdigere divin haberi de ez nişanı verdim hevanlo ev ana devera ku dişewite nexweşxaneye Şeyh Maqsudê anha divan saatana nexweşxaneyekî dişewitê hatiye bombekirin anha mesela qesede weke dezgehekê çapemenî anha tenê agahiyan dide mesela qesede du nokte sê welatiyê me şehîd bûn qesede daxuyanî da filan derê awa bû yani vaya ne erka qesede ye ev wezifa min e Rastı. qesede wezifa wî qesede divê bibe nûçe ne ku nûçe ragihîne qesede anha nûçe radgihîne nabe nûçe mitxwaz ez qesede bikim nûçe ana mesela ya hakikaten ez bêhemdê min tona dengên bilind be hakikaten yani kek Ya yapar em yani giş behirsin. eşteli borîn dixwazim mesela ana mesela li kudra dünyayê hatiye dîtin fermandarê qesedê ê herî bilind di rojekê ew qasa girîn de bikincê sivîl derkeve daxuyanî bide mesela min nedîtiye normal insanekî wextê fermandarê qesedê be daîma bikincê fermî li xwe dike derdikeve hele di dewrên şer da di dewrê şer da Rojên awarte da di rojên pir awerte de normal divê naxife normal divê bibêje ez naxifim wezîfa me heye wexta ku ez biaxifim tune ye agahî berdevkê qesedê ancak dikare bide ew jî di derbarê fealiyetên qesedê de ne ku nûçe rabigihîne li Helebê çi bû çi nebû hakikaten anha berdevkê qesedê Ferhat Şamî yani rojnamegerekî berê ye anha di derbarê Helebê de siv agahiyan parve dike yani ji dünya alemê re dibêje xelkê em kuştin xelkê em perîşan kirin ew nexweşxane hat şewtandin ew qas însan hatin kuştin temam tu çima agahiyan didî qesede di derbarê artêşa xwe de agahiyan bide ne di derbarê bûyeran de پنج ششی ماه و یک بو لسر تاخو شیخ مسعود اشرفی ایریشی که اوونا دست بکر یه راستی اوه ایریشی یکی لسر بون تاخنا چنابه لوه جاره او ایریش به شوازی که پر اوونا و به همبری دنیا که جندیتی واته و تشتا نابینی واته هم باورن برخودانی گله شیخ مسعود اشرفیه که بیا دوان دا بیا عادتک بیا ثقافتک شیخ مسعود اشرفی وقتی تی بودن تنه برخودانی تی آخر مروف ام باور دیگه که گله شیخ مسعود اشرفی بکرن به برخودانی خود جین همو پیلان اندجمنا تیک ببن و سر ya milletê Şeyh Mesûd Eşrefiye bi çikî xwe li ber xwe bide çi li ber xwe bide mamoste meriv dîn dibe bi hezaran çete li wê derê bi tank û topan diçin ser wî milletê feqîr yani tu xwedî kevneşopiyekî berxwedêr bî çi nebî çi yani ya insan ji xwîn û goşt çêdibe yek kêrekî lê xî dimire ya yekî jî du dewlet li wê derê min berê jî ku du dewlet li wê derê bi îstîbarata xwe bi leşkerê xwe bi plansaziyên xwe bi leşkerê xwe stratejîk di heremê da kolan bi kolan deqe bi deqe bana teqîb dikin yani imkana ku qes şervanên yê hêzên parastina mehlaya taxa Mexsûdê bi tena serê xwe bikaribin bi du dewletan re û bi apasa çeteyan re bi ser bikeve bi rastî jî yani hani mucizeyê meriv nizan hani meriv rastiyê barî hinek bînin ziman lê qesede çima wa tev digere çima müdaxele nake bi rastî jî hani min goya em ew alîkî da hedê menîne ku em kesên ku di sahê da derheqê wan da gotin bêjin lê tiştekî mantiqeyê mantiqê Kurda ye ku yê hinek
پاری بکاره به بویرا شیروه بکه به منطقی بفکره مرف باش پرده دا چطونه براستی چی ام نزانه لی ام یاد زانن که آلی سیاست دا ام دزانن که هر چه قاس تو حرم دست خواه بچوک بکه وندا بکه دو مذاکره اندا دست تا اقوا ضعیف تبه اقوا لواز تبه كفتن بخنية خويا قال لي كرد مثلا ام بيشن اما قصد وقت تزانين هنج اتفاق يكي نيسان دا ما خوش تاخاك شاندن و تاخي ريفبريا مجلس مدني يا تاخي اولكاري هندرين اولكاري ودار دقريم ايرو مجلس تاخ الشيخ مسعود اشرفي داخيانيك دان وقلتن اما امي برخداني خبر دوام بكن و امي سكن خو هي رمته بردام بکن و گوا پاش دانوش اما قصد به داخیانه رانه و ام به داخیانه دست بشگیری بیتکن و جوی ملی مدجبی آلی دا چیز دست مواری امه ور آلی کار بن بگومان ما فته کسی نینه کس گل شیخ مسعود اشرفی جی واری وان بده درخستن و بری وان بده دور دیتر گل شیخ مسعود اشرفی و خدان دور خود در کردن خدان تاخی خود در کردن خدان مالا خود در کردن و پیلان اندجمن حمید تگ ببن جا دیتر جفر دا از دبیجم از توایی شروانن اید شپر دا شر دکن لشیخ مسعود اشرفی و همو سکن ولاد پارز ای گله شیخ مسعود اشرفی صلاف دکم و دبیجم و اف بر خدانی اف سکنا و بسر بکبه راستیجی از ماتمایی مام يعني سلاف دكه يعني بيدفيا ملتي ما حلبي آنها تاني بسلافي هي شو يعني دبكو يعني مثلا بيجن دبكو تو جوان درا فيكشي تو علي لشكري دا علي بونكو جال قرنبه دبكو جال زيد زرار نبينه دبكو تو محليش بالا بك ليه تو بشر وين داك انجامك دن دردك بقولي ام بيجن تو بمذاكره و محلي والا که تشتكي دنه لي تو دو اقواسا كشتيار دو اقواسا ويراني دو اقواسا پشموردتی را تو وان محلانا والا که د سیاست دا تشتكي دن د علي پسیکولوژیا جواکی دا تشتكي دن درد که بقولي لازم يكون مرة ويهنك بده برشعب اخوان مثلا ام بيجن د افريني دا دما کو دولت ترکا ارشي افريني كر جبركو قوات هوایی پر زده بو دمکی دن شو دا ما گشتکا دل خود ما گو اف قرقرنا گل دبکو افرین باوه کی بیز را بیزیان اری برخوادان حتی کو تشتین کو هوایی علاوه هوایی نات بکارانین کردا گلک برخوادا لی هات فهم کرن لی تو بوی وای هم بسکن هم وری تالان کرن هم وری کشتن هم پشمورده به ویران به ویش وندا بکه و دمی آلی پسیکولوژیا جواکی دا براستیجی اف هیویش کستنا گله کرد بخوراتینه مرب گره نامسته یقو وقتی که قصده یکی نیسان حلب وکشیا ما تشتکی جرا گود نا در که خلکی ریزاحت کرد گود چه گو مو شامل هف کریه در انجام لهف کرنا مدا ام وکی هزین قصده یه پگه یه شب ام حلب درد که بیم پیدوی متونه تنه هیزه که آسایش املوی دارین اموی خاطر جواد خوازن ام دوچن روژاوا لوی داری کاری مهه به بس قیمت نشانده مگو تمام در انجام علیواتنه تمام اگر ایرو یعنی بری هفته که به شهر در که تجمع را دیسا جملت را ایزاح بکره بگو تا مو شامی ملحف کریه ایدی آسایش لوی داری ایجاب ناکه بین 100,000 ملت ما چوا کل شامی هیه آسایش لوی داری تونه 300,000 جیل حلبه هی آسایش لوی داری ایجاب ناکه تو فرقیه کردن حلبه و کردن شامی تونه ما کرد لادلبه تونه نه لوی داری جهنه للاسقی کرد لهر داره استانبول تونه نه آنا استانبول آسایش ها کردن هی داری نه یعنی دکاری بو دو هوا کن کردن بگو تا تمام قصده حتی سرداویج بگو تا ام آسایش خواه حلبه ودکشینم لوی داره اگر پوز یک زاروک که میجی خون به ام لوی داره روجاوا ام خسری اعلام بکن و به شامیر پیوندی خواه قد تکن مثلا دکاری بو بگوتا و دمه محمیل چپکات دا مدگو براو اما تو دبیجی از لپشتا ملتی خواه ملتی من خودی که نشوپیه که برخوده را اول برخواه بده اول یاو
تو çaval berxwedî yani. Dayıkê Yani ez burada sediset tevlete dibim birastî jî merivî pirsê jî bipirse gelo ev hêzên aşayişê bi kî emin bû bi kî ewlekariya xwe anî ku li wê derê çek kir destê xwe yani. Bizanî bû qesede li pişta wî nin di rojên teng da qesete wî naparêz wê çawa tev bigeriya yani. Çert ego eger ku da benek müzakereyan da ve bikşiya da hat fehm kirin li eger ku du şerrekî têkçûyîn da ev mesele bi vî awayî wergirtin bi rastî jî Kurd di Rojava da ev destketiyên ku destên Kurda da dikeve talûkeyekî mezin ji ber ku gel hêvî şikestî bû tu dî nikarî wî gelê rakir serpeya motivasyona civakî hemû têk diçe têk kuştin yani. Ev bi serê xwe problemekî mezin e di vî demehanê da lê ez bawerim qendê ku em nas dikin qendê ku em zanin ev rihên berxwederiyên yên wî hereketê çawa tev digerin çi plan dikin ev ê beriya ku Şeyx Mesûd bikeve an jî hêvî şikestî bibe çi plan dikin bi rastî jî em nizanin yani heta deqet dawiyê jî bi rastî jî ez bi hêvî me tiştekî dijî ez bi te re nîqaş bikim. Niha li cem dünya alemê hêz û quweta ku eskeran dixe nava hereketê hêza siyasî ye. rast Tirkiya siyasî ye. Li cem me Kurda mesela ez anha ez behsa qesedê kiriye me hinek rexne kir tu dibêjî ez tew ji binî ve rexne nakim ne hedê min e filan olabilir mümkün e. Rast e heta derekî çünkü qesede bi tena serê xwe dikare nekeve nava hereketê jî. Qesede dikare bêje ez girêdeyê rêveberiya ez alî wanê leşkerî rexne nakim yani alî wanê leşkerî di sahê da ji ber ku çi diqewime em nizanin lê di alî mantık da tişta ku ew dikir bi gorî mantıqê şer jî nine bi gorî min yani ez wê dibêjim. Wê demê em qesedê rexne nekin ji ber ku qesede esker e ew bibêje heta ku ji siyasiyan talîmat ne em nikarin bikevin nava hereketê ji ber ku qedera Rojava eleqedar dike. Her hereketa ku em bikin dikare zirar bide siyaseta Rojavayê Kurdistanê. Madem ki li Rojava siyasetekî heye tişta ku vê derê de em bas kir otoriteya siyasî ya netewa Kurd yani têda Bakurê Kurdistanê hebe têda Başûr hebe ew biryar bidin merov di derbarê Helebê de çi bike çend pêşmerge biçin çi qas qesede biçin yan jî ew bibêjin pêdivî bi eskeran tune ye em nekevin nava şer vaye ez telefonê Ehmed Elşara dikim telefonê Tayyip Erdoğan dikim dedi bila nava me de yek du bikar be diyalogê bike yani navê wan em ji wan re dibêjin dîplomat yani xet hene mesela xeta Rojava û Tirkiye tune be jî xeta Barzanî û Tirkiye Ahmed got me bi Şamê û Parîsê û Anqerê re xetê me yên dîplomasî vekiriye em wara didin bistînin vekirî nebe jî mamoste mesela em bêjin a Rojavayê Kurdistanê û Tirkiye tune be jî li ser Başûr ra ya Başûr heye ez bi jî wê dibêjim otoriteya siyasî mesela normal erka keneke divê ev biya yani keneke tiştekî wekê keneke hebiya ku Barzanî jî têda biya ku ew bikevin nava diyalogê ev kemasî bela me da ye ev kemasî biye sebep ku em nikarin artêşa xwe bixin nava hereketê lazekî berê min jî got yani eger ku ev 20 salên dawiyê da ev tişta ku tu behs dikî hemû ji perçeyên Kurdistanê ji rêxistinên Kurda erkekî siyasî ya otorîtera ku hemû Kurd eleqedar dike di rojên krîtîk da di meseleyên Kurd û Kurdistanê da berjewendiyên Kurdistanê da bikaribe qirar bigire û li ku derê çawa tev digere di rojê krîtîk da eger otorîteyekî Kurdayê wa heba ji xwe di maseyên dunyayê dîplomasiyê da Kurd bawakî din wê bata nas kirin bawakî din bata muhatap kirin yani ev ne muhatapiya Kurda parîkî jî ji qelsiya Kurda tê yani mesela me her kesî zanî bû yani bi salayê bi rastî jî kesên ku parî kurdewarî difikir kesên ku meseleya Kurd û Kurdistanê tînin ziman zanî bû ku ev rojana li pêşiya me ye me zanî bû ku ev statûya hanê bawayekî tê hilweşandin bawayekî dünya ji nû ve diqullibe derbazê sîstemekî nû dünya şerê du şerê cîhanê yê du emin şûn da bi gorê
دیزاین کردن ادیترا سیستما دنیای نو ندکر دهات کو هرتن بیا هم هر کسی زانی بو در حق هانی دا گلک مقاله گلک analiz hat kirin kurda bixwaji analiz kir rexistinên kurda bixwaji analiz kir bixwaji dibî warê da gelek pêşdîtinên wan jî hebûn lê çima di alî şênberiyê da di pratikê da çima bi gorên tespîtên xwe stratejiyên xwe tev nagere bi rastî jî meriv di wî warê da matmayî dimîne di wî warê da hinek kêmasiya bi rastî hinek ne gelek kêmasiyên kurda heye yadin jî yani براستی جی کرد اف ساله کی مری مثلا ما کردا چه تخیل دکر yani چه benda çi bu med bu de Türkiye'de yani hını kesadı bu de Türkiye'de arami çedi ve kanunun Türkiye vere bu hertin ve nizanım Türkiye u Kürt ve herajı nuva ittifaka ki çebeken ev mesela hani bes xwe bi tena serê xwe parîkî motivasyona kurda hêviyê kurda da eglekirin nemrneci hiç drojin waha kritik da brastî merif ki masya ve hareketi pir baş dibîne berku nikarin karar bidin yani nikarin çawa tev bigerin de alî da bi Türkiye mesela tül siyasetmedarên Kurdan yê Türkiye mezed ki bawa ki dibe pêvajoyekî heye hesasiyetên pêvajoyê tev digere li alî din Rojava Suriye ji nûva tê dîzayn kirin doê derê de nikare tem gotinê xwe bêje di qadî navnetewî da jî li ser navên Kurdan nikare eşkerî daxwazê xwe yên netewîbûnê bîne ziman yani ev di birada pirastî jî gelek kêmasiyên berbiçav heye yadin jî tabî ki meriv gava ku bû yerên rojhilata navîn a Rojava nirxan meriv nikare bi sîstema ji dişî sîstema dünyayê jî binirxîne meriv lazim e ku politikayên Amerikayê, politika İsrailê, politika Fransa ya dewletana divî sîstema hanê da çi ye meriv hinek jî bigire ber çavê xwe wî jî bi gorê xwe şîrove bike wî jî bigire ber biçav na kivşeyê ku du hevdîtina Amerika di pêşengiya Amerikayê da İsrail û Şamê di Parîsê da di kontrola Fransayê da hinek hevdîtin pêk anîn li ser hinek xalan hat li hev hatin doan xalayek da yekî da jî ji wan xalayek jî girên Golanê û wê herema hanê wek kontrola İsrailê da dest pê kir yani wek ket bin kontrola İsrailê yani em bêjin wek gazeya du emîn yani alî ticarî da alî aborî da pêş bixin wir kontrola wir dibin evê da be dibin kontrola İsrailê da be mesela Türkiye ev jî bu Hakan Fidan jî dibêje ev Savunma Bakanı Yaşar Güler için zikûm ew jî dibêje dibe yekîtiya Sûriye ji bona me pir mühim e lê eger ku serê xwe bilin ki li hewa mêzeke rasterast ala İsrailê li ber çavê xwe dibîne yani mesele yekîtiya Suriye jîne mesela mafên Kurdaya Kurd diya xwe nebîne hemû mesele bivrava girê daye lê ew dixwazin İnisiyatîva Kurdan li Rojava jî piçûk bike heta niha mesela meseleyên ku derheqê Rojava da dihat nîqaşkirin em bêjin sê herem sê tümen ordiyekî serbixwe meriv li nîqaşên dewleta Türk an jî ev du şerên Şeyh Meqsûdê Eşrefî şûn da meriv daxuyanî wan mêze dike edî behsa xweseriya ordiyê jî naykirin dibe yek dewlet yek millet Kek Yakup anha ji me re telefon tên ji me re mesaj tên ji her du taxan rewş pir giran e komkujî çê çêbûne anha mesela nexweşxaneyekê heye li wê derê bi temamî di ser birîndara re hilweşiyaye nexweşxane bi temamî hilweşiyaye êdî bifikire birîndarên çawa hene ne tenê birîndar jî nexweş hene dibinê wan kavilan damane dibinê wan xirbeyan demane îşev komkujiyên pir mezin çê dibin tu müdahale tuneye ji qesedê deng tuneye otorîteya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bêdeng e em tenê weke temaşevan li Helebê temaşe dikin em tenê xebera radigînin ê min êdî hatiye vê derê ez nikarim nûçe jî yani mesela ez nikarim wan tişane ez nikarim ana ra min bêjim li vê derê ew komkujî çêbiye li vê derê komkujî çêbiye yani merû nikare bêje rewşa Helebê anha
berdewamiya rewşa Efrînê yani ew operasyona dewleta Tirkiye Zeytîn Dalı ya li Efrînê çi ye veya berdewamiya wî ye hevan ana Donald Trump daxuyaniyekê daye peyamnerê Rûdawê li wê derê Donald Trump serokê Amerîkayê îro di civînekî çapemeniyê de axifiye li ser meseleyên cuda îja ji Rûdawê jî diyar Kurdî li wê derê ye wî jî gotiye ka ez ser Helebê pirsekî jê bikim bile hem mesela konkujiya Helebê bikeve çapemeniya cîhanê ji ber ku Donald Trump dide axaptin em vê hevalê xwe pîroz dikin diyar Kurdî rast e îja Donald Trump jî bersiv daye wî tu zanî di civînê çapemeniyê de zehmet e meriv hema mafê gotinê bigire û pirsa xwe bipirse û bi serokê dewleta Amerîkayê gotin bide gotin heqeten zehmet e ji ber vî ez hevalê me tebrik dikim pîroz dikim Donald Trump dibêje ez dixwazim li Helebê aştiyê bibînim ew hevalê me rojnameger jê dipirse rewşê jê re îzah dike dibe hûn çawa hûn kîjan pozisyonê dane ew dibêje tekiliyê me bi her du aliya re başin alaqeya me yani peywendiyên me yên baş hem bi Kurdan re hene hem bi hikûmeta Sûriye re hene artêşa Erebaniya Sûriye veya şîroveyê ez hema bersiva Donald Trump bibêjim ez dixwazim aştiyê bibînim li Helebê belê rast e ez dixwazim aştiyê bibînim wekî hûn dizanin peywendiyê me bi her du aliyan re hem bi Kurdan re hem bi hikûmeta Sûriye re gelekî başin ew di salên borî de dijminên xwezayiyên hev bûn lê em bi her du aliya re niha başin em dixwazin serkeftina Sûriye bibînin heta niha ez bawerim ku ev serkeftî bûne lê ev alozî nû derketiye em dixwazin we re rawestandin yani ez ji bersiva wî fehm dikim ku haya Donald Trump ji Helebê û ji wî şerê tune ye ew tişta ku ji Tayyip Erdoğan re gotibû aynî tiştî vira dibêje dibe hûn dijminê hevê sondxwarî ne bi sedan salan e hûn şer dikin em hatine wê derê me hûn li hev anîne tiştê nizanim Yani bêguman haya Trump ji Helebê heye yani ne mümkün e ka haya Trumpê ji Helebê heye lê ji bona Trump ev mesela pir meseleyên girîngçî ne yani Helebê da Kurda û Tirka pevçûye an jî dewleta Tirk mehleyekî Helebê girtî bin kontrola xwe ew li fotraf di meseleyekî bi gorî planekî yan jî çerçeveyekî pir mezin da bûyera dinirxîne li wê çerçevê mêze dike eger ku ew çerçeve dijî berjewendiyên Amerîkayê pêk were wê demê Amerîka bawayekî din dikare müdaxele bike lê bi gorî min Türkiye divê dere da bi plan tevdigere planekî dide meşandin yani em bêjin dewletekî federatif ya Sûriyeyê naxwaze yek dewletekî yek artêşekî dixwaze hemû daxwazên Kurda tişta ku teqabûlên teritoryal dike ne lê wek çandî wek Kurd heye çanda wan jî heye em biya qebûl dikin bi em bêjin bi wilayeta Hesekê re bidigirêdan Kurd di alî şaredariyê da bikaribû wî welayeta xwe bi rêva bibe bor da bide mehkûm kirin bi gorî min plan ev e Kurda ji biya re didi razî kirin ev êrişa ku Aqasa Hovanê û bi di dewleta jî têk anîn jî bi pêkanîna vî projeyê hanê ye Kurd ji biya re razî dibe navê bi rastî jî meriv nizane yani çünkü meriv yani li sahê mêze dike daxuyaniyên Qesedê mêze dike mesela min ev hêvî dikir bi rastî jî yani meriv alî mantiqî da bifikire min ev hêvî dikir min digo eger divî aloziya hanê da Kurd bikaribe Elewiya û Drûziya û pêkatiyên civakî yê Sûriyeyê yên dina jî têkin nav vî mesela hanê eşîrên ku bi Kurdan re tev digerin bi awayekî têkin nav vî mesela hanê hikûmetekî divî gengeşiya hanê da hükümetekî wek alternatif ya şara bide nîşandin û gerek ku bi şara û hikûmeta nû da bide qebûl kirin ku hûn bi vî mejûyê hanê hûn bi van bi vî nêrînên hanê nikare welatê Sûriyeyê bi rêva bibe em wek alternatif pêkateyên civaka Sûriyeyê wek alternatif hikûmetekî ava dikin ser vî warê jî dîplomasiyê diweşînin alî leşkerî da jî heta ji destê wan werin qewetê xwe zêde bikin bela bikin
o vek alternatif derkevin kada cihanı. Normal ali mantık da bu göremin gene vahaba. Yani tabii ki yani baş perde gava ku merv nizanı merv tişti ku ser tiştin berbiçam dikare henek şilo veya bakın li brastiş revşa ku anha Kürt rojavada çi difikirin çi dixwazı bikin ve aliye da hişi her Kurdekî parîkî jî tevlihe ben ji ber ku planên ku tê meşandin hayên Kurda jê tune ve Kurd di şikê dane hêvîşkestîne bihêrsin ji partiyê xwe siyasî kesên ku di sahê da bihêvînin ku hêviyekî bidiwan. Mesela Kurd îro di her ciyan Avrupayê da doda li ser peyanın, li kolananın, li koçan danın ji bo ra ku destketiyên Kurda têk neçe. Eger ku ev destketiyên Kurda hinek din zayıf bibe, hinek din lewaz bibe, hinek din têk biçe, hinek din piçûk bibe, di vî sed sala hanê da xwedî statûbûna Kurda jî bi xwe re hinek lewaziyê tîne, zayıfiyê tîne. Lê ez bawer dikim yani ev tabii ki merv gere pir jî hêvîşkestî nebe, demên wihan da bi moral be, lê bi rastî jî yani merv gere hinek rastiyê xwe jî bîne zimaniyan. Mesela Rojhilatî alî da pir bi ew tevgeriya, pir bi feraset tevgeriya, dibî warê da bi rastî jî mînaxekî baş derxistin olê, di wî gengeşiyê da heft heşt partiyên Kurda hat bahev konsensüsekî ava kirin, plan program bi yek dengekî berpirsyarî girtin ser xwe û bi yek dengekî ev çalakiyê ku tê meşandin çawa dikarin bi rêva bibin li ser vîya gelek nîqaş hat kirin, ez texmîn dikim gîştin qirara jî. Lê Rojava du xwasa berxwedanê şûn da duş ruhê kobanî şûn da eger ku ev lewazî hinek din berdewam bike bi rastî jî yani Kurd divî ew ji ber ku Kurd bê dîn, bê ol, bê îdeolojî hemû Kurd li Rojava xwedî derdikeve. Yani hemû Kurd ji dîndarên Kurda, ji sosyalîstên Kurda, ji bawermendên Kurda, ji netewperwerên Kurda, destketiyên Rojava wek çavê xwe wek rûneya çavê xwe diparêze. Yani me digot ku me hêvî dikir ku belkî Rojava ev pêvajoya hanê ya Rojava bi xwe ra yekîtiya Kurda ya her çarperçeyê Kurdistanê jî bîne. Çîne bû niha yekîtiya Kurdan sînerjiyekî heye di nava Kurdan de yekîtiyekî ruhî çêbiye di nava Kurdan de lêvaya têr nake. Mesela pêşî li komkujiya nikare bigire. Anha xeberê ku ji min re tên li her du taxan ji xwe eşrefiye tune anha Şeyh Mexsûd internet tune, elektrik tune, nan av tune, zarok perperîşanin. Li her derê dünyayê xwedî yani Kurd xwedî aynî ruhî bin çi nebin çi. Ama divirda mesele ew e yani karên siyasetê organizekirina bir ruh heye. Ama ev ruh eger weke Kobanî eger bikaribe rabe derî û pencera bişkîne mesela li Bakurê Kurdistanê eger millet anha daireyên dewletê avahiyên dewletê li pêşiya wan eger îsyan bikira dewleta Tirkiye di nava 5 saatan de dikarîbû şerê li Helebê bida sekandin ji ber kapê wan çetiyan di destê dewleta Tirkiye da ye. Kurd radin aştiyane meş bi rêva dibin û ew jî bê tesîr e. Tamam dilê me ruhê me bi Helebê ra ye ama em nikarin zarokekî ji wan bombeyan bifilîtînin. Em nikarin. Ew hêz û quweta me tune ye. Wê demê çi dibe? Mesela anha dibêjin mesela İsrail bêdenge. Mesela do tamam daxuyaniyekî formalîte daye tamam e. Türkiye ciyê xwe ji xwe kifş kiriye, pir xwe xweş kiriye. Çima ev bi yer bi taybetî piştî civîna li Parîsê pêk hat? Çima piştî axaftina telefonê ya Erdoğan û Donald Trump pêk hat? Kewa axwasa tesadüf. Gelo pêş te ji Rojava ra hatiye gotin haya ji Rojava jê tune yan haya Rojava jî heye planekî li ser Efrînê li ser Helebê çêbiye
ama eşkere nake. Ya eğer planekî li ser Helebê çêbiye milletê Kurd dixwaze zanibe. Eğer xeber nedadin rojava û tiştek wisa kiribin ji xwe felaketê ew e. Ya her du alî pırxı eğer ku haya rojava jî hebe ku planekî li ser Helebê heye û bi gorî wî jî dîsa hîna jî apasa duwan her du mehle da berxwe dide ev bi serê xwe xeteriyekî pir mezin e. Eğer ku haya rojava jê tune be û dîsa jî ev plan bi gorî wan tê meşandin bêdengmayîna qesedê jî dîsa problem e. Ha meriv kekî bedran gere meriv ya baş bizanibe. Yani tu devlet bi gorî ji bona çavû biriyê te an jî ji bona hezkirina te tu tiştekî nakeve nava tevlihebûnê nakeve nava yani tev nagere. Devlet bi gorî berjewendiyên xwe tev digere. Berjewendiyê wan çawa bi gorî wî tev digere. Lê tişta ku berjewendiyên devleta ji holê radike berxwedana te û qeweta te ye. Dibe ku Amerîka plan kiribe, dibe ku dewletê dina plan, dibe ku Tirkiye jî plan bike. Me ev di Kobanî de jî dît. Plan li serê Kurda hatibû kirin, heta deqa dawiyê jî ku kesên ku plan kiribûn li benda ketina Kobaniyê bûn. Lê dema ku qeweta Kurda ya çar perçeyên Kurdistanê bi rihekî netewî derket pêş, viya bi xwe re gelek dewleta xist nava xofê. Wê demê her kesî gav şûn davit, Kurd wek aktörekî ket nava diplomasiya navnetewî. Yani divira da planê tê meşandin eger ku hayên Kurda jî hebe viya ji Kurda re eşkere neke, ev di pêşerojê da bi rastî jî siyaseta Kurda gelek dike tengasiyê. Yani hêviya ku 20 salê dawî, 30 salê dawî ku daye gelê Kurd wî giştikî berwa jî dike têk dibe. Ji ber wî yani mehla Şeyh Meqsûd di alî psikolojiya civakî da pir mühim e. Eger ku him Kurd him berxwe bide û him jî têk biçe, min berê jî gotu him berxwe bide him têk biçe, Kurd ji vir şûn da di her aliyê da hêvîşkestî dibe, tu nikare carekî din Kurda bütün motivasyonê li Rojava derxi ser peya. Kurd têra xwe eziyet dît di Rojava da. Yani di Efrînê da girê serê Kaniyê da girê Spî da wan gelek herêma da gelek eziyet dît. û li Bakurên Kurdistanê bi Kobanî re hîna jî di wan mehkemeyan da bi sedan bi hezaran Kurd tê dadgehkirin, cezayên girtin, hepsanan di zîndana din. Ji ber wî gerek Kurd divê siyaseta Kurd, erê Kurd wek kesekî, wek şexsekî herkes bihêrse, herkes îro dixwaze çi ji destê wî tê bike. Lê em dibînin ku divê demahanê de bi rastî jî organîzasyonekî ku bi rihê Kobaniyê tev digere di nava siyaseta Kurdan da jî tune. Li Amedê derketin girseyekî qelebalık meş kirin, dûra herkes belav çûn mala xwe li Ewropa em jî çûn. Demek tev li çalekiyê bû em dûra derketin hatin malê xwe. Divê warê de motivasyonekî jî tune, yani nizanim bi rastî destketiyên Kurda di xeterekî mezin da ye. Mesela rêveberiya xweser çi dibêje? Mesela pir acayip tişta dibêje. Mesela normal radibe şîrovetike. Tamam mı? Qesede dibin emrê rêveberiya xweser de ya. Divê em piştevaniya xwe ji bo berxwedana taxên Şeyh Mesûd Eşrefî yên Helebê beyan dikin. Yani yok ya, piştevaniya xwe jî beyan neke yani. Ya çawa piştî vê saetê radibe ev karê wan nine. Yani daxuyanî daim karê wan nine yani. Yani rêveberiya xweser divê em piştgirî didin berxwedanê ya. Ya tu piştgirî nadê, tu navdayî. Yani serê te dikare bêje ez piştgirî didim destê te. Ya aynı bedene ez piştgirî didim birayê xwe binêre kek Yakûb. Heftê kesan êrişê ser birayê te kiriye li cem te ye, tu wisa disekînî ez piştgirî didim birayê xwe. Eger tiştekî were serî ez li vê derê me. Ya çû birayê te çû.
Yani hem hilik tişte vakta xweda dema nat kirin tu dura çuqa bikişi manavi namine yani. Her tişte vakta Ee, xweda var kirin. Hele de bir dinamizm hanı da dakika saat roj jibona rojin wiha kritik da pir mühime. Carna yek dakika ki karar girtina te yek dakika ki 20 salet te xelas dike car jî dakika ki dereng bayın te 20 sala jî şûn da dibe. Gerem eriviyan jî baş bizanı beş. Belki siyaset tu carî valayî qebul neke. Te dema di siyasetê de valayî hiç kesidin wî valayî bi gorê xwe tijî dike da digre. Yani anha ez nûçeyên deqeyên Dawîd nêrim dibînim şer pir bi dijwarî dewam dike lê ji şer bêtir anha êdî zêdetir êrişên çeteyan ên ser taxa Kurdan. Yani êdî eşrefiyetûnê Mesûd heye. Beyva çeteyan jî dî bikarneyne. Êrişên dewleta Tirkiye ya Sûriyeyê bi hev ra. Aynen. Em dibêjin êrişên çeteyan jî em wan her du dewletane bawayekî ji nav derdixin. Ev ne şerê çeteya û Kurda ye. Ev şerên du dewleta û du taxa ye. Gerem eriv wan dewletana jî bîne ziman. Ev şerê dewleta Tirkiye Sûriyeyê bi hev ra li hemberê du taxayê Kurda ye. Meriv gerek ya baş bizanibe. Yani ya wê bizanibe. Çünkü ev plan, ev program, ev dizayn kirin ji hêla dewleta Tirkiyeyê da tê kirin istihbarat û alavên leşkerî ew didin belkî di evên şer da di cepheyên şer da dewleta Sûriye şer dike yani. Lê ittifaka du dewleta yani. Yani mesela daxuyaniya rêveberiya xwe ser de dibe ev sûçê şer e, ev nizanim çi ye, komkujiye. Yani tespîta van êrişa nekarê rêveberiya xwe ser e. Yani Ev daxuyaniyên Avrupayî ye. sûçê şer e, nizanim komkujî vaya ketine em girêdayî peymanan e. Yani hewl dide ispat bike ku divê rewşa lezgîn da mesela ev ne derdê milletê me Helebê ye ku tu girêdayî peymananî ne girêdayî peymananî ana Ve gava acîl heye. yani kir gava gihişt hestî kir dema gihişt hestî mana tu gotinê namîne yani. Na. Ya mana tu gotinê namîne dema gotin demin xweş da demin romantik da dibe ku merivine gotinên baş bêje lê îro kir gihiştî hestî. Milletê me Rojavayê Kurdistanê rabû ser piya xwast destek bide piştgirî bide lê têrê nake. Mesela ez anha Yek tiştekî bêje mesela em li Avrupayê bi rastî jî nêzîkî 45 wekîlên Kurda yên berê heye şaredarê wan yê me yê berê henin. Mesela em anha çima li pêşiya yekîtiya netewat dewlet li ber bînayên wî di nava çalakiyan da ninin. ya Em çima nikarin balyozxaneyê ku bi vî meseleyê re alaqedar wan bikaribin bi meşên xwe bi mîtîngên xwe bikin nava tevgerekî yani. Mesela me di meseleyên Kobanî de wan hem tevgeriyan. Li ber her konsolosê, li ber her dergehên ku wan wî dewletê alaqedar dikir Kurd li ber wan derya bûn bi rojan. anha kek Yaqûb anha milletê me ji Amed Gelê Rojava tenê vî barê hanê nikare rake. na milletê me ji xwe re diçe maça futbolê Amed Spor ji xwe re dilîze ew gencê me çûne ji xwe re temaşe dikin futbolê wextê ku derketine gotine bijî berxwedana Rojava binê yani bijî berxwedana Rojava slogan e slogan tu car nikare derekî azad bike nikare şeran bi ser bixe biqasî ya me pir slogan avêtin slogan nabe ha millet anha ji futbolê vegeriye ji xwe re diçe mala xwe çaya xwe dem dike ji xwe re çaya xwe vedixwe xilas mesele ne ev e çareser nake meselê ha ji bo ez nikarim bidim ez wekê nûçe mesela ajansê me kek Yaqûb ez ana berê ku ez bikevim YouTube'ê ez dikevim ajansê me mêze dikim ka çi hêj tune
Mesela kim dibe falan bajarı Almanya millet rabu falan şermezar kır. Nuçiye ki karase nivisinej boviya mesela. Plan dere wisa bu. Yani ciddiyeta mesele der naxim peş. Acil rewş ilan hakin. Ji bu ye şok bu me. Herkes aliye xwe bedenge. Çapê menî, medya, televizyonê me. Roj di derbarê rojhilata tiştekî kes nabêje. Kevşeyê ku Kurd divî mesela hanê da li ser yek stratejiyekî tev nagere. Yani strateji tune bi gorê min divî mesela hanê da. En azından tişta ku ez dibînim bi wî awayî. Ji ber ku yani ev dem pir kritik e. Yani tu vî dema hanê ji vî dema kritik jî bi wendayî derbas bike. Tu destkeftiyê xwe yên ku 20 salên dawî 30 salên dawî te bi dest xistî hemû têk diçe. Eger tu li rojava qers bibî, tu li rojava destkeftiyê xwe wenda bike, bakur tiştên ku heyî jî diçe. Başûr dikevin xeteriyekî mezin. Serhildana rojhilatçî wî sînerjiyê gava ku nebîne ew jî bêhêvî dibin. Lê lazim e ku Kurd her çar perçeyên Kurdistanê kesên ku pêşengiyê dike li ser stratejiyekî bikaribin van meseleyên ku diqewimin bi encam bikin li ser stratejiyekî bidin meşandin. Çerteberê jî goger bi rastî jî otoriteyekî siyasî valahiyekî pir mezin di vê demahanê da ye. Tam jî dem kritik, tam jî her tişt diguhere lê Kurd di vê momentê hanê da têra xwe bi gorên ruhên pêvaş, bi gorên ruhê demê tev nagere. Ev bi rastî jî me gelek dilêşî dike, me dilê me hemya dê êşîne. Yani ez bi rastî jî carna hanê gotin tune meriv bêje. Yani tişta ku meriv naxwaze zêde ya dilê xwe bêje, meriv naxwaze zêde bi rastî jî em yani bînin ziman jî yani hîstên ku di dilê me de em nikarin bînin ziman jî. Gelo şaş werin, gelo wê wan bêmoral bike, an jî bêmoraliyekî bide gelê Kurd, meriv nikar ya dilê xwe jî bîne ziman bi rastî jî yani. Yani mesela daxuyaniya hedefimiz ki dibe em li Sibê li Anqerê derheqê mafên jinan da em civinekî li darxin, meşekî li darxin. Acayip. Acayip. Yani ev rojeva Kurda ye gelo. Acayip tiştekî. Yani demokratik buna Türkiye mafên Kurd, mafên jina yani ev roje gelo. Li ser navê demê ev were Merûv mamoste merûv îtibara xwan dat ke niha hem Dem Partî qesede rêveberiya xweser wextê ku îtibara xwe da bikin êdî pir zehmet e merûv ji nû ve îtîbar qezeş bike. Veya di meslekê me de jî wisa ye mesela di pîşiya me de jî em nûçeyên derew biweşînin em propaganda mesela zana propaganda bikim tiştê derew bibêjim hele bû sabû işte ez garantî didim te sibê du sibê kes baweriya xwe min nayîne. bêguman yani Kes bibêje na veya derew dike em neçin lê temaşa nekin. Niha divê sira mistaqînê da Dem Partî, Rêveberiya Xweser yani hemî otoriteyên siyasî Kurd ku nebûne yek divê meselê de hemî îtîbarê xwe da êdî kes sibê bawerî bû gotinê wan nayîne. Yani mesela ana tiştekî din bibêjim mijar diguherînim li Helepçê em behsa 5000 şehîdan dikin hatin bombekirin hatin qetel kirin. Ne? 88 de dike çend sal yani 38 sal dike nizanim. 38 sale milletê Kurd di nava Şînê de ye. Reş kirê de Şîn dike ji bo 5000 însanê xwe ku ew jî di encama şerekî da çêbiye pir dramatik hatin qetil kirin. Aniha li Helepê Helepçe çê dibe. Hem jî li ber çavê me. Helepçe qet nebe bê hemdê me bû. Yani ji destê me tiştekî nedat ji ber ku hemî di nava 5 deqeya da çêbû. Di nava 5 deqeyan da mêrik bomba xwe baran û çû. Yani tiştekî ji destê te nayê. Tu porê xwe jî jêkî tu xwelî jî li xwe bikî têrê nake. Ama ana Helepê zêdetir dramatîk e. Li ber çavê me na wê demê aqasa medya tu nebû Kurd aqasa xwedî polîtîk nebû, zana nebûn,
قوتین کردال باکور تو نبود، قوتین کردال روجلا تو نبود، قوتین کردال روجاوا تو نبود. دنیای دا کرد اقواسا دیپلماسی نمشانده بون، کرد و دمه فقیر بون، هنگدن خیزان بون ده هر آلیه دا. ایرو تل اربیلی مزد کل، دوحوکی مزد کل، باشوری کردستان مزد کل، زنگینیه که آرامیه که تل روج باکور مزد که نزدیک 20 میلیون پولیتیزه بیه زانا بیه تو روجاوا مزد که دستکتیه نه لهمبر اقواسات اشتاجی ده محله کی دا لبر شعب ما حمیا کنکوژیه کی تبکارانی و اقواسا قوتین کردان نکاره دوار نابنتوی دا دنیای بینه خواره دنگی خود درخه. از هری داویجه هوالا راویه ببیجم جه تماشوان را هوانو یعنی از پر محجوبم لهمبری و از نکارم ده درباره هر دو تاخان ده نوچین سرکفتی جوارا پیشکش بکم. از تن مجبور مامه کمکوژیان مثلا زانت کارم 10 نوچه جوارا ببیشم لکودری فلان چقدر داروک هاتن قتل کرن دکارم اما از نابیشم. از مدیا جواکی ویدکم روزنامه ویدکم همی فوترافیم بخوینم. از ناتمه از دخوازم نوچین سرکفتنی جوارا پیشکش بکم. تکچون مثلا زانا چما ویدری بوارامه اتخوازم ایشاوه پارو بکم. ایشاوه پارو بکم. بوارابم. مخابن تشتکی سرکفتی که از بوارا دقیقی نوچه کی دقیقه داوی هات دقیقی. ما بحثا مگوتا نکارم نوچین سرکفتنی جوارا پیشکش بکم دقیقه داوی هات. چیه؟ لانیا دیر حفره شر دست بیکر قصده کردنا و حرکتی از آنها دچم خریطه تینم دیر حفر کدریه و شر دست بیکریه و یا تشتکی پر باشه تشتکی خیریه و ادبیجم او ایسیانامه چو فضای و کردنا و حرکتی شر دست بیکریه قصده آنها دیر حفری کردنا و حرکتی نابرا دیر حفر حلب 45 کیلومتره شو داری جیکو کو هری امکان هر وی داری او داری یعنی وقتی yani دنیه دن داجی دکاره لی بخه از آنها هوانو و خریطه بینم سر اکرانه تو چه واد بینی تو بیجی قصده ادی گله که هاتا رخنه کرن مجبور ما بکونا و حرکتی yani meber eğer ko meclisa Şeyh Maksud biryar dabı ko ve berxwe bid çi dibe bila bibin silahê xwe danyanin em berxwe didin eğer ko ev biryar hani girtibe ki girtî ko berxwe jî didin qesede demek din şunda nexwazî jî mecbûrê hinek tişta dibe yani nexwazî jî mecbûrê her tiştî dibe ji ber ku daxuyaniya Sîpan hemû da jî heye go ev qirara meclisa ya Şeyh Maksud yani qirara wan e em li pişta qirara wan e ev daxuyaniya hanê da dema ku li pişta vê qirara hanê da be demekî din şûn da dema ku komkujî dest pê kir dema ku wêranî dest pê kir dema ku idî şer vegeriya meseleyekî qatliamê bênebe daxilê meseleyên dibe lê ev nûçe hanê gerek were pişt rastkirin çixwa rast e çixwa آنها اشترا بیجم چوایه حوالی من tam li heremê ye hevalê ku anha ji min re dinivîsîne ez ji ajansa nûçe nagrim hevalê min rast e rast dîrek bi min re dixebite li heremê agahiyan ji min re parve dike anha dibe ez di pêwendiyan da me bi rêveberên Qesedê re û her cara ku tekîliyan çê dike û min re radigihîne yani agahiyê ku ez dikim piştrast-kirîne tiştekî wa hebe wê demê hemû seranserê Sûriyeyê ji nû dikeve nav şer ev îktidara şara jî wê bihecîne bi xwe bibe yani her çi xwast dibî dema hanê dan welatên Ewropayî yan jî kesên hinek derdor li pişt şara were xuya kirin jî lê eger ku şerekî hemû Sûriyê de ji nû dest pê bike wê
daxwazên Elewiya daxwazên Duruziya daxwazên dina jî wê bawayekî hinek din bilindtir bibe ew xofa ku hikûmeta Sûriyeyê heta niha li ser wan dayî meşandin wê xofê jî ji ortê re bibe ev dibe sedemekî pêvajoyekî nû qonaqekî nû li Sûriyeyê bi hêzên navnetewî jî bi gorê viya bi gorê min planên xwe programê xwe di çavra derbas dike na min berê jî ku yanî berjewendiyên cüzdanên wijdanên dewleta tune her dewlet bi gorê berjewendiyên xwe tev digere hikûmeta şara bi gorê berjewendiyê wan tevgeriya piştgirî dawan lê eger ku atmosferekî nû li Sûriyê derkeve hikûmeta şara bawayekî bikeve nava lewaziyekî alternatîva hikûmeta şera di dawiya wî şerê de pêş bikeve bi gorê min dewletên navnetewî jî dewletê din jî bi gorê viya pozîsyon dibe lê ev bi xwe re ew ê jî tîne Tirkiye jî dike nav vî şerê hanê eger ku Tirkiye jî rasterast bikeve nav vê şerê hanê wê demê Tirkiye û İsraîl jî bawayekî tên hemberê hev şer dî li hemû erdnîkariya ku em behs dikin wê pêşerojê li hemû erdnîkariyê ihtimala belakirinê gelek zêde dibe ev bi xwe re çi tîne bi rastî jî ne diyar e lê hêvîdar im ku wê destketiyên Kurda nekeve tevlûkê Kurd bi gorê viya bi gorên stratejiyekî wê tev bigerin me berê jî got yani kesê ku 20 sal 15 sal di heremê de rast bi van bûyerana rûbrûmane stratejiya vî karê meşandine bêguman di hişê wan de jî hinek bêguman hişê wan de gelek tişt derbas dibe lê şert û mercên dünyayê dîplomasiyên têkiliyên navnetewî çiqa asteng bû li pêşiya vî tevlêbûnê çiqa da eglekirin çiqa da seknandin bi rastî jî em nizanin dema demekî dem hatî êdî me demekî berê û kêr gihîştî hestî û lazim e ku qesede pêwistî bibî evê hanê dît bibî tevlêbûnê dît li ser xerîtê jî xuya dike li ser xerîtê jî tevgerekî eskerî xuya dike êdî füze hatin avêtin bombe hatin avêtin vê derê dron hene xuya ye yani der hefrê ev çavkaniya ku hevalê min ê heremê çawa ku ji min re dibêje aniha erê mesela heta niha tişta ku derheqî qesedê de dihatin gotin dihinek çapemeniya civakî da jî di tora civakî da jî hinek tişt hatin gotin digo Amerîka nahêle wê qesedê tevlî vî şerê hanê bibe eger ku qesede bi inisiyatîfa xwe an jî bi îstişareya Amerîkayê tevlî meselê hanê bibe wê demê Amerîka jî hemû planên xwe ku bi şara ihtimal heye ku berçavra derbas kir heta dîsa xiberekî hebû tombarak gere bi Şamê çû neçû ez nizanim yani dema ku em ketin weşanê ku hat weşanê ku birê daye lê xuyayê ku di nava vê dawiya vê heftê de wê hinek din eşkere bibe yani plana ku li Sûriyê tê meşandin bi rastî jî wê eşkere bibe her çiqas tiştên ku neyînî tiştê ku moral û motivasyona me dikuje were meşandin jî lê di dawiya dawiyê de ez hêvîdarim Kurd ev destketiyên xwe hinek din bigire nav kanûnên navdewletî û garantiya dewletên dina çünkü tişta ku rojhilata navîn de tiştê ku bê garantî bê navbençî bê peyman û bê qewet tu nikare li ser peya bigirî her tişt bi gorî qewet de te û hêzê te tê dîzayn kirin tê kipşkirin niha ev tevgera eskerî li dêr hefrê heye destpêkiriye hate piştrast-kirin lê çiqas dewam dike em nizanin çiqas pêş ve diçe hemû jî nizanin gelo vaya askerekî yani tevgerekî eskerî ya heremî ye şervanên wê derê di encama provokasyonekî de dest bi êrişan kirine yan biryarekê navendî ye em wî nizanin
Di saatên pêşme de wê kifş bibe. Mamoste Yaqub mala te ava gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Yani Zicareke mala te jî ava bi rastî jî tu divî demhanê da karekî pîroz dikî hem ji herêmê hem agahî dide me û hem jî ruhê netewa Kurd bi Kurdî gelek derdixi pêş mala te ava. Em mecburin. Tu jî her hebî gelek spas dikim em bi we hene. Hevanno eman navber didinê em xatir ji we dixwazin di saatên pêşme de ez binêrim eger rewşa şer pir giran bibe li dêr hefrê ez hêvî dikim rast be qesede ketibe nava hereketê wê demê em ê weşana zindî çê bikin nîveşevê vê gavê em xatir ji we dixwazin bi hêviya serkeftinê li Helebê. Dem baş sonra kek Farûq xatirê te silav ser çava. Kek Yaqub. Serçava.